Meclisa Gelan a Demokratîk a Rêveberiya Xweser îro ji bo nîqişkirina zagona rêxistinkirina erkên sazî û desteyên Rêveberiya Xweser rûniştinek li dar xist. Hevserokên Meclisa Gelan, Dîwana Hevpeymana Civakî, Hevserokatiya Meclisa Dada Civakî û Meclisa Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser beşdarî rûniştinê bûn. Di rûniştinê de zagona 108 ya rêxistinkirina erkên sazî û desteyên Rêveberiya Xweser ku ji 23 madeyan pêk tê hate nîqaşkirin. Biryar e nîqaşkirina zagonê heta sibe berdewam bike. Piştî nîqaşê jî dê zagon bikeve dengdanê û were erêkirin. Di çarçoveya hevpeymana civakî ku dawiya sala derbasbûyî hatibû erêkirin de Rêveberiya Xweser guhertinan pêk tîne. Îro wek Encûmena Gelên Demokratîk li Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî em çi dixwînin, em çi dîraset dikin, em zagona selahiyatê meclis û saziyên Rêveberiya Xweser li gor maddeyên hevpeymana me civakî ya ku 12 meha 12 di 2023 de hat erêkirin. Jixwe ev zagon Ev zagon ji çend beşa tê pêkhatin, ji heşta û ji ew heşt babên ha jî 23 madde ne. Di hundirê wa de ji tîbînî heta tefsîlên herî biçûk di hundirê vê sîsteman civakî a ku hat erêkirin di hevpeymana hevpeymana me civakî de tê zelalkirin û tê zelalkirin da ku bê bikaranîn piştî ku îro em li ser erê bikin ji xwe Ev zakon jî li ser du roja wê bê musadeqekirin yanî rok tenê têrê nake. Reşnivîsa proja reşnivîsa selahiyetê mecalîsan di hindir saziyê me Rêveberiya Xweser de hate guftûgokirin. Ev bîtirî heşt fesl in, 23 madde ne. Ev niha gelek madde û fesla yekê û dudiyan me li ser Nîqaş kir erkê lîcanan çi ne, hemû lîcanê çi lîcanê komînan, lîcanê perwerdeyê ê tenduristî erkê wan çi ye, ev niha bîtir tê guftûgokirine li ser vê reşnivîsê. Em bi hêvî ne ku em va reşnivîsiya were erêkirin.